Bajarê Wanê bi bermahiyên xwe yên dîrokî û xwezaya xwe ya li herêma Serhadê xwedî taybetiyekê balkêş e. Giringiyekî ew ê din jî gola wê ye. Ango wekî xelkê vê derê tînin ziman behra wî ye. Gola Wanê di cîhanê da yekem golek û bi sodayî ye û dîsa di cîhanê da cûreya masîberkên dûrê li vî golê dijîn. Ev gol hem bi soda ye hem jî bi xwe ye. Gelekî kesên ku li Wanê dijîn jî debara xwe bi karkeriya masîvaniyê dikin. Ji bernameyê karên zor dem baş temaşevanên hêja em navçeya îşbîrka girêdayê bajarê Wanê ne rojekî gelekî sare bi rastî îro em ê bi karekî balkêş bên ser ekranê. Bi rastî me di bernameyê xwe dinê karê masiya kiribû lê îro masîvanên Wanê ra em ê berê xwe bidin. Gola Wanê an jî wek gelên vê derê ku dibêjin behra Wanê û em ê di cîhanê da tenê li vê derê masiyê ku tê girtin em ê biçin vî karê bikin kerem bikin em ev dûra biçin. Temaşevan neca em nihal keştiya xwe swar bin em ê biçin nav golê. Em ê çi bikin li wê derê me pêşî heziriya xwe kir û dibînin me cilê xwe jî li xwe kir cilû belgê xwe, tulmê xwe, lepkê xwe, çîzmeya xwe. Em ê çi bikin hose? Sibê şevek em diramin saet 8 Belê. em tê kîncê xwe xwe dike motora xwe dine xebatê. Em biçin masyan, çine gûlê masyan. Em ê niha biçin. Em ê niharê kevin biçin. Tamam em dest pê bikin. Em ê dest bikin biçin inşallah. Ey tamam hadi em dest pê bikin. Em dest pê dikin. Navê me Seyhan, eşkêrtî me, Kirmancî navê gundê me eşkêrt e. Ez 44 salî me. Şûlê me ez 20 sal evê îşê dikim. 4 zarokê me hene. Ez vî gundê de zivistanê em masyan digirin. Havînê şûlê me şeker pencariya fasulye boda işte rejberiya arazî em dikin. Keştiye dane keştiye me em diçin nav golê postê vê derê kargerin masîvana tora xwe avêtine tam nava golê em ji vê derê ez jî dajonim keştiye cara yekê me keştî dajonim bi rastî nekî ji ber ku bajî heye diçe aliyê çepê aliyê rastê em dizîvirînin ka em ê binêrin îro wê çi bikeve qismetê me û karekî çawa be. Serê sibê zû em hatin ber gola Wanê an jî behra Wanê. Îro em karê masîvaniyê bi pêşberî wê bûn. Bi rastî jî cara dibêjin incî kêfalî û tenê li ser vî golê ew masî heye. Lê destpêkê da me çi kir? Me amedekariya xwe kir, me cilê xwe xwe kir, kincê xwe xwe kir, cîzme xespiyê xwe û em ji bo derketina masiya amade bûn. Em diçin metora xwe avêtê ku derê çend Metora xwe avêtiya mintiqa adê heta vira geniyan xwe Belê. 600 metre
توری میه بله امی ایرو آماده که میشن زندانی کار رزق ما چه هم بود بجا تو هرو ونتین زوستان هم هر روز زمستانی دی ساعت 8 دی حتی 5 ایواره حتی روز آبابینی هم دی زحمت نوسا ولا زحمت وی هیا فتنه چید بده جان ماسی تونه ماسی ما ارزان چه واسانه ایرو روزکی چایه ایرو روزکی گله خوش نینه چیه که هوا دی بر هوا دما بدن خباچی خوش نینه واو سرما چید بر اره نکی ساره هندگی ساله ساره Dinan vî golê da nêzê 20 torek û avêtine golê hene. Her torekî jî 6 heftê metroyê ye. Lê îro ji ber şertên hawayê kar li gor rojê din zehmet e. Bêriya ku em tora xwe ya ewil bikişînin, ji gorê av dikişînin û keştiya xwe paqij dikin. Belena em ê tora xwe bikişînin. Naha tora ve çend metreye hoste? Buraman ortalama ama 6 hafta metre. 6 هفته metre. Böyle 6 hafte metre tora me heye em ê uyan naha biqincikê pêşî bikişînin nav hundur û em ê yek bir bikişînin 6 hafte metre ji gelekî kurawiya heye. Zıvırat zari. Em ê car din nexin. Avcıya dururken daha da kort. Ez dixwazim ez rêya bikim ama ew talûkeyê nasa ji bo min. Kori. Ez divêm nizanim. Tu bigire ez ê bikişînim. Dibe. Aha, evet bikişînim. Em bi karkeran ra torê dikişînin bi rastî qet hêsan nîne. Hem sermaye hem jî ji bo dest dikişînê gelekî zor e. Hêdî me tora xwe yek bi yek kişand bi rastî jî hûn hemû zanin temaşevanên neja sermaya serhadê gelekî zêde ye. Li wanê jî û li ser behrê jî ev serma gelekî zêdetir bû. Hûn zanin ku gola wanê di nav çiyayan de ye ji ber wî serma wî jî gelekî zêde bû. Ez dikarim bînim ziman ku ji bo min gelekî talûka wî jî heye. Ji ber ku ez carayeke me dikim û mixabin tu ewlewiya wî jî tune ye. Masî hêdî di nav torê da xuya dikin. Piştî em dikişînin keştikê vê carê jî masiya ji torê derdixin. Alîkî jî qaxlîbaz derdora me ne û ji bo wan jî em çend masî davêjin. Wekû karkerên masîvan dibêjin, her tim para wan jî heye. دما هوا سالگرد ما ماسی جیه خود ترد که به یجه که خواه بد شده به خارنا خواه بد شه خارنا وی جیه هایه Belê. بنه بحره دا خارنا وی کرم که کی سپیه هیوری که بحر اومده شوی جوی ماسیه جوی کرم که پشتر تشتی شامی نبود Ew masî tenê wî kirmikê dixwe. اوی کرمی Ji xeynî تو خارنا وی جی اوه غینی وی شتی چونونه Belê. Niha wisa be îro pir masiyê me baş نه ne? باشه دیسا باشه Dîsa baş e. دیسا باشه Tu çend? Ev ya niha îro me çend kîlo girtivan?
ایرو حتی هم خبرتون ما 2 پوستا 3 پوستا را کریه هره 5 کیلو ماسی ما 5 kilo. Bere ve çıkazdıgır terize de ya anjı ve çıkazdıgır اوتوری diye. ما گرفته بو 200 کیلو 300 کیلو ته چه بو ایرو چنین ماسی Kilo içinde. Hatta çıkazdıgır diye. Mesela 900 kilo, 800 kilo. ما حتی ها 3 تو 4 تو ماسی گرفته Seyton çartı. 20 روزه دا Bir sürece. اه Baş bir. باش بو De bara godkarın pe bakın. اه Malbata go pe koydu ki. هم مربوط خوازالو که خو زمستان گچ اول ما اول قازان جام اول هاوینی جام رنجبریت کرد شکر پنجاره فاصله هم بجنه لوبی هم لوبی ها چینه Ne bu anı باقاش dikin ne olsa naşıncıya kedine. نه هم همانو برانه Her kutorên masî têdane dikişînin şixul jî girantir dibe. Alîkî masiya derdixin, alîkî jî tor dikişînin. Xebateke wisa ku bi tenê nayê kirin divê 3-4 kes bi hevra bike. هم سر شفقه ما تو من موتور خود دخباته هم گرمی سارمون هاته مجله خواه کنجه خواه خواه کرد هم هاته ما تو را کرد هم گل ها بوزد ایرو که ماسی گله چه نبو شانسی و ها Ev cureya masiyê ku hûn dibînin tenê di cîhanê da li gola wanê dertê û li vir dijî. Niha li vê derê bi rastî gelek kes debara xwe bi incî kefalî an jî bi masiya ku tenê di nav vî golê da derdê dike. Em dikarin bêjin dema ku 30 sal berê ev masî karê masiyê tune bû an jî masîvanî ew qas pêş neketibû kesên li vê derê diçûn welatên din an jî metropolan lê niha li vê derê ev derbiye debara ji bo kesên ku jiyana xwe jî li vir bidomînin. اینجا کفالی اوا 3 سال یایمیش بو انا مدا اولی تنبو گمی تنبون اوی 3 سال دا ملت هیرا بو تور آنین بیشتر گمی چیکرن کار مجی زوستانی اوا بو وقتی که هم چونه مملکت دیاری یابانجی هم مثلا چونه استانبولی چونه انقره گنج ملحانت مان ایشه هان چل ها هیا بالغچی ها اینجا کفالی هم تکن ایدی که گنج من ناشنه دروه همه گنده خودش خواه را شو تکن Bazı o girt emcardın tora o davajın nasıl? من تو را خواهد تمیز کرد باقش کرد Beli. همین ها با بیشنه بهره Evet. اما این صبحانه روشادی همین تستاوی را کرد Em evana istiber akın. Nasıl be na düzba? دو صبح Dıraşında. هم دو روشان beklemişti که دو صبح ویزی همین تسته aynı bir توره را کرد صبح هم ویزی دستگیری را کرد Pişti em tor dikişinin û masiya derdixin vê carê jî torê vala cardin berê golê didin. Torê tê avêtin dîsa diroş şunda ji avê tê derxistin. Me wekî xwe keştiyê swar bû em derketin û ketin nav gola wanê niha li vê derê ji ber ku ev karê masiyê karkeriyê masiyê çar me an jî navbera pênc me dom dike li vê derê ev kar her tim dewam e her di rojarek tor davêjin avê em jî li keştiyê xwe swar bûn ketin nav golê ew torên ku berê avêt bûn me wana yek bi yek berhev kir masiyê xwe jê veqetand ji torê derxist û cardin wan torê xwe avê te behrê.
ki bizim taşta bakın. Meneze düse saat xabeti emerin grave ki lure taşta bakın. U vi kancıkı bavajın ave lure ne ki bisenin paşta da söpkün. Emna derketin seri grave ki Mujid birin vedere xozaya ki geleki xoşe brasti çar ali gola wane hem grave ne hem ji xozaya ki purbalke şeye berji geleki bariye o ki gundbinin em ji derketin hem mego em bekike memetra hindeki çiroka vedere ji godarkin çirokek vedere ji heye o iro ji me çıkır me em gostiyan nosa Ben çeki bastiyon. eri Gerçi ben mosi zaftına bunu ama disa mru beta sabahre mru tahje mru gayet vastı. Sarıcı. Sarıcı. eri Hem derken haruji şemaji evaya. Hem saat 8'da rabıtın. Hatta işte mosi pır derken hem hatta rojava binet xabetin. hero usaya Haruş vasaya. Vakti ku tunabem oray dani işte yani işemeci evaya. Hem bir işe meşgul. Bele. Na ev ci ku em vedere abba kayıçiye çiro kayıçiye te baskire te go bere pazdanitin çavadanitin bere Böyle sebebi çavani bu kurmancı hemci gerek kavran. Vakt zamana ki beri da bapir ke me malbata me yani vistane vakti ki xarna paza kem tibi meha adare da pes tanine leha duse meha tamane leha. Hûn dibînin xwezayekê gelekî dewlemend heye. Mirov dikare bêje ku ev bajêr di hemî demsalan da xweş e. Aliyek wî artos, alîkî erek û aliyê din jî sîpan. Ev xwezaya bêhempa û dîrokî ji ûrartiyan heta roja me xweparastî ye. Temaşevanên neja em çûn giravê me hinekî navber da me bêhna xwe da nahêje em cardin dest pê dikin lê ez dixwazim hinekî ji te bipirsim eviya ji bo çi hinekî dikarî basa vî sistemê ji me re bikî berê çawa bû niha çawa ye Eva ne yapı turet keşini. ev erê Eva bu mara yani ev iştihadi zahmetime gelek ya. Vaktaki ev tüne bu. belê Ama be destat keşir. Yani küratiye ve 100 metro, 150 metro hende jaran. Hamı be destat hata seri. erê İşte bir eva derket ev gele zahmet kiriye baş. dîsa jî bi desta dikişînî lê ev alîkarî dike Ben ev yani disa işe düse pala tibini bu mara. ne sor Sar hadi bu madale xistiye. erê Hava be destat gele zahmet. belê niha ev jî torameya ku me dawiya avêt bû ew e niha ev benê ku em dikişînin nêzî 7-8 metroyê ye ez niha dikişînim rastî yani min ê mirov gelekî deşî dest jî her çi qas lepik hebe jî dîsa jî ê şawîra astengî nabe
Nahal ve deri her ro her tim vek hevdu kar nabe çewa carna roşeye un 10 kilo, 30 kilo, 5 kilo, carna 300 kilo dikarin li servi gole masi berhevkin. Lebere şartın havaya geleki mühime jibo ki iro şartı havaya pçeki harap bu. Demek ku ba hebe ew ba masî girtin hinekî asteng dike xebata ve dere asteng dike em jî îro hinekî em dikarin bêjin em bêşans bûn masiyê me hindik bûn nezî 5 kîloyê bûn me jî ew qas masî girtî ro. Ki em bahsa zorya vikare bikin birası dema un temaşe bikin u ne bibin ku çxasi zore hem ji ber şertên hawayê hem jî ji ber ku birasî kar bi serê xwe gelekî zahmet kişandina kar berhevkirina wî paqijkirina wî bi hemû awayê mirov dikare bifikre ku ev zahmet e lêbelê tiştek din jî heye herema Serhadê Gola Wanê bajar û xwezayê gelekî barkeşe û xweş e em ê jî îro bi dîmenên herema Gola Wanê û herema Serhadê xatirê xwe ji we bixwazin dema xweş be.